Pên ser muxalefatî mirûrî nîzama wê alemî yanî yanî di alemê hemiyê de nefsa muxalefayê. Ema em di di vî bajarî de hinekî em ser tişnî mueyen direkizîn tişnî ku pir in li cem me. Meselen muxalefê me muhedded hene em pir wan bi kar tînin bêtirî ey muxalefe em ser deqiqînin ji ber ku mesdera hewadisayê û hinek hene meselen girêdayê tişnî em nîne. Û hinek hene pirbûna wan di bajar de tişkî rengekî nexweş didî yanî. Meselen fêmê li cem me heye. Fêmê di qanûnê de hecz û ihtîcaz tune tê de. Ema muxalefayî madî heye û îzaletil madde. Yanî divê ew madde rabe, muxalefayî madî lê keve û tikrar nebe. Heger tikrar bû? Heger tikrar dibe wê çaxê de meselen rêveberî kare ihtîcaz bike li cem xwe 24 saeta. Heya jî mesen piştî wê fek ihtîbasê çêke û jêr bê ten wek tenbîhê bidê. Ama di qanûnê de mubaşir ihtîcaz û heciz tenê muxalefayê madî tenê heye. Meselen muxalefê me şehade keze muxalefe hene. Meselen te şehade bi xwe ranekiribe muxalefayê heye. Şehada te fîayê biçûk be, te seyara kişfî a xwe mestir ajot be ew jî muxalefayê heye. Şehada te tune bi jî muxalefayê heye. Meselen îro şehadam tune ye ez bêm li hacî trafîkê bisekinim, trafîk min bisekinîne. Muxalefa madî jî li min wê seyara min jî heciz bike. Çend roj hatê hecizkirin? Sê roj. Sê roj piştî 72 saeta sê roj xelas bin roja çara ni tu karî şebeke wê yanî di riya şebekê de tu berde. Meselen veya ne ihtîcaz heciz sê ro roja çara tê berdan. Meselen ya şehada wî nexewilîn meselen fîa min bê bi ez seyarakê bajim fîak mestir ji a xwe meselen fîa min xas bi ez seyarak am bajim. Di wê dekanê de Ew şehade tê sadirandin. Muxalefa madî jî hey. Bi şehade deh roja li cem trafîkê tê girtin. Piştî deh roja tê şehada xwe derdixîn, muxalefa xwe yê mirûrî dide, dikerire dihewil qudat. Bikerir ev muxalefe ti dîsa wilo meselen dihewil qudat. Ew cezî îcad wir diçî? Li wê dekanê icrayên ya bêne dimîne meselen diweqifim, dihewilînin. Ew jî jê re dibêjin meselen çênabe dubare bibe û li gorî fek ihtîbasan ya bê em îdin dîsa jî. Îcraî wî dikin. Bîkun cara dida erebe jî me girt. Meselen şehada xwe min xwe ranekirî. Îro ez me derketim ecelem şehada xwe ranekirî. Trafîk min sekinan. Duê deka ew jî ihtîcaz. Ne heciz e ihtîcaz e. Yanî kengî şehada xwe bîn di nefsa rojê de jî şehada xwe bîne dikare seyara xwe bibe. Meselen îcraî fek ihtîbasê çêdibin û ihtîcaz çêdibin û seyara xwe berdidin.